Niha jî bira xwe dime cem hunermend Silêman Hovik bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Silêman dem baş beriya hemû tiştekî. Eger tê behsa em bêjin sedem an ku ew tiştê ku kirin tê vê strana ha li ser revandina zaroka binivîsê kerem ka. Di destpêkê de silav û rêz ji bo hemû dayik û malbatê şehîdê Kurd û Kurdistan. Hemîşe silav û rêz bo hemî dayikê û malbatê zarokên ku têne revandin. Wan êş û azar û hêstirê dayika bi rastî dema dirêjin û têne rijandin em gelekî xemgîn û xembar dibin û silav û rêz bo kanalê we, Gelek spas kanalê ark bo îro pêşenga ji hemû kanala re Êş û derd û azarê Rojavayê Kurdistan dibêjî. Spas mamosta. Eger tu behsa strana xwe bikî mamosta Silêman kerem ke. Belê. Belê ez wek hunermend yanî wextê min bi rastî gelekî ez tême êşandin û hatime êşandin dema ku zarokê Kurd têne revandin bi destê dezgehekê bi destê rêxistinekê bi destê em bêjin Alîkî ji rêxistina ku îro desthilata li Rojavayê Kurdistan em karin binav kin, em nizan kîjan cîhet e lê helbeta îro PYD desthilata li Kurdistanê dêmekê ew berpirsiyar e ji bo revandina zarokê Kurd li Rojavayê Kurdistan. Me ev stran çêkir da weke bê Bangek bê ji hunermendekî ew jî tevlî êş û azarê dayikê zarokê revandî û malbatê wan. Baş e mamoste Silêman, nama te di rêya vê stranê re ji bo aliyên siyasî, ji bo malbatên Kurd, ji bo aliyê ku wa direvênê PYD ango baskên PKK hemû ji Rojavayê Kurdistanê çi ye? Banga mijwara, banga mijwara eger Name mamoste Silêman, name berî bangê, name, yanî namê te ji vê stranê çi ne, armanca te ji vê stranê çi ye? Armanca min ji vê stranê ino kiryarê xwe berdin, dest va kiryara berdin, bes zarokê Kurda birevênin, zarokê Kurda çêbûne bo xwendinê, diherine dibistanê bilind, herine unîversîteyta xwendinê bilind bikin, bibine muhendis, bibine dixtor, bibine welatê xwe şînahî, qesr û qusûr ava bikin, Kurdistan şên bibê. Nemro zaroka birevênê bibê sengera li çepera tivinga bixê destê wa de û werine kuştin. Ava nama min bo wa ye û nama min bo her kesê ku îro rêxistinê Kurdayê jî, hemû rêxistinê Kurd, hemû gelê Kurd Bi yek helwestê rabine ser xwe xwepêşandana çê bikin li dijî va kiryarê bi qirêj. Bi rastî ez dibînim kiryarek gelkî bi qirêj e. Baş e mamoste Silêman. Em niha em bêjin banga te li ser asta navdewletî jî yanî aliyên ku ji we tê xwestin zaroka bihemênin aliyên herêmî, aliyên navxweyî li Rojavayê Kurdistanê banga te ji we re çi ye ku zarokê Kurdan werine hemandin û êdî ev diyarda revandina zaroka nemînê? Belê belê banga me îro ji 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 çarnama dewleta yanî weke dibê Umam el Mutehîda dibêjinê de UN ku îro li li Rojavayê Kurdistan jî li her çar parçeyê Kurdistanê lê bi taybet Rojavayê Kurdistan gerek ew têkiliyê bikin bi vê rêxistinê û imza bikin û qedexe bikin revandina zaroka ji bo Çeper û sengerê şan. Gelek spas ji bo Nameta xuyayî ye, stran xuyayî ye, stran her tiştî tê de tê xuyakirin tê dibêjin. Gelek spas ji bo hunermend Silêman Hovik ku tu min re bûyî spas.